Silav û dem baş bîneret hêja bînerên xweştivî ev dema û hemî demên hewa bi xêr û xweşî û şadî bin û ciwantirên rêz û selavan ji xwişka xwe Seham Ebdullah qebîl bikin. Bîneran demek bî me dixwest em behsa astê zanistiyên zankoyên Herêma Kurdistanê bikin herwiha jî gileyî û gazindeyên xwîndkaran xwîndkarên zankoyê bigehînin layînên peywendîdar. Her çend me neşiya layînekê peywendîdar ev rû ku em mêvan bikin ku hîn rasta xwe daxwaziyê dixwe pişkîş bikin belê em meşiya ku mêvanekê daxwaz bikin bo îvara badinan ku ew ji nêzîk agehî hene li ser gileyî û gazindê di xwîndkaran her wihan ew arîşeyên ku niha xwîndkarên bijên zankoan yan jî peymangehan hene. Helbet em ê behsa arîşê wan kin, em ê behsa rolê wan jî kin di nav komalgehê de û behsa wê astê zanistî nihe di zankoyê de me di Herêma Kurdistanê kin ku berawird da wan digel astê zanistiyên zankoyên cîhanî zankoyê de me çawan in. Bo şirovekirina vî babetî me mêvandariya gela berêz û hêja rêzdar berêz Şadan Cemîl berpirsê Komîta Zanko û Peymangehan li Duhokê kiriye. Kak Şadan gele bi xêr hatî bû îfara Badînan. Zor spas Seham Xan, spas bû kanalê Badînan dîsan, spas bû stafê êvara Badînan bû vê derfetê û hêvî dikeyn em biçin mecalê vê danûstandinê xizmeta ya bînerê kanalê Badînan bikin. Gele bi xêr hatî. Zor spas bû amadebûna te jî kak Şadan. Destpêkê me divêt bizanim ku ji ber ku tu xwe xwîndkarekî yekî dibêjin li nav zankoyê de û her wiha jî te ji berpirsê komîteyekê ku ya zanko peymangehan e helbet nêzîk tu dizanî astê wê yê zanistî çawa ne ji ber ku tu jî di nav de û her wiha jî ew ên dewr û berê te jî helbet behs dikin. Bi dîtina te tu wê astî çawa dibînî astê zanistî li gor niha ku zankoyê me gehiştîne di vê vî serdemî de serdemê teknolojiya serdemê ku hemî cîhan dixwaze pêş berev pêşve biçit û pêşkeftinekî her dem serdemane birêve bijîn di nav de bidin. Belê. Eger em çakêne ev rûket Herêma Kurdistanê de misteweyê yê zankoyê me çi li Duhok bin yan jî li parêzgehê diyê Herêma Kurdistanê bin dibînîn ku carê Min girtî rastiyeke xweş helnegir e ku carê zanko, xwendkarê zanko, mamostayê zanko giringtirîn û pêşkeftitirîn texa civakê ye. Pêdiviya min girtî îstîfade ji vê texa giringa civakî bête wergirtin. Lê derbareyî astê zankoyê me ku ev rûke li Herêma Kurdistanê em dibînîn nabêjime te ku astekê gelek gelek yê lawaz ê rast e pêşkeftineke bi xwe vedîtî lê ne li wî astê pêdiviya evê ku nûke li zankoyê cîhanî em dibînîn ku zorbeya ya senter û vekolîn û û pertûk û tercumekirina pertûka ev rûke li ser destê yê zanko û peymangehê alemî ye. Mixabinî ve dibînim ku zankoyê me zankoyê Herêma Kurdistanê zankoyê 5000 ne li ser astê cîhanê ku ev yekî yekî ji wan Wan êxbarê gelek gelekê nexweş e ku pêdiviyê em hem wek xwendkarê zanko dîsan mamosteyê zanko pitir xwe kesîreke nû pitir xwe ma dikeyn û biçin mistewayê me ji 5000ê berev pêş ve bibeyn. Eger em berê xwe bideyne yanî Yani em ê çi bijîn mesela berawirdekê bikin gel zankoyên cîhanî. Helbet te te gelek ev lêkolîneyê dikirîn berawird gel zankoyê me û zankoyê cîhanî. Çi tiştek cudahî heye yanî me hêjta çi divêtin heta em bigihin wan zankoyên cîhanê? Belê. Li destpêkê min divêt ez nimûnekî bînim piçek ser baxivim piştîngî ez ê caba pisyara te dem. Belê fermo. Tebana ku em bêjîn zankoyê me li astê pêdivî bînin ne manayê ku zankoyê me pêşkeftin bi xwe ve nedîtiye û û hem wekî berê mayne. Çunku wek er em nimûnekê wergirtîn bû nimûne Zankoya Duhok em wergirîn. Zankoya Duhok sala 1992 ev zankoya hatiye damezrandin. Destpêka damezrandina Zankoya Duhok ji du beşa pêk dihat. Yek beşê pizîşkî du beşê çandin. Zankoyê xêrê 149 talebe hebûn. Vê gavê eger tu sehke Zankoya Duhok dibînî ku berfirehbûneke yekcar zor nahiya beşa û taleba ya bi xwe vedîtî ku ev rûke Zankoya Duhok ji neh vakualtiya pêk têt û dîsan 111000 xwendkara pêk tê, 1000 mamosta pêk tê, pitir ji 500 xwendkarê masterê ev rûke zankoya Duhok dadixînin. Ev e taban delaletê hindek ku zankoyê me li Herêma Kurdistanê pêşkeftineke bi xwe vedîtî bes ji nahiya çi ve ji nahiya zêdekirina edetê xwendkarê zankoyê û mamosta û zêdekirina beşa pitir ku ev rûke ji 40 beşa li zankoya Duhok hene pitir bondê. Ema eger tu sehkê min girtî ji nahiya Zankoya Duhok ka çend an min girtî zankoyê Herêma Kurdistanê ka çend xizmeta civakê kiriye wek. Pêdivî neşiya xizmeta civakî biket ew jî ku wekî te got eger em muqarenekê di navbeyna zankoyê me û zankoyê cîhanê de bikin dê bînîn ku ciyawaziyeke gelek gelek ya mezin heye di navbeyna zankoyê me û yê di xwe de çiku zanko ev rûke giringtirîn senterê di vekolîna ne. Berhemê zanko yan jî rêzbendiya zanko li alemê û li cîhanê ev rûke wesa tê de xwendin ku evê zankoyê çend berhem hene, çend vekolînê zanistî hene û heta dîmayikê. Zankoyê li cîhanê eger tu berê xwe bidê zankoyê dê bînî îhtîmalen dî nîveke bajarê Duhok bît an jî nîvê bajarê Duhok bît. Seke daxilî zankoyê bi xwe de sîka hey, banka hey, senterê înternetê û kompûterî û evan tiştayet heyn. Daxiliya zankoyê hemî çi lê kirîn nahî bi rêka înternetê. Îtîsalat negirtî li gel reîs camî li gel mamostayê xwe li gel yê dî bi rêka înternetê ye. Dê bînî klab negirtî merqes û cihê terfî li zankoya de tên bûj de ev ê çi te zankoyê zewqê zankoyê hebin. Û heta dîma eger em sehkên em girtî zankoyê me Herêma Kurdistanê mixabinî vedibînî ku yanî ne pirtûkxaneka ya zengîn, ne vekolînê zengîn, ne konferans tî berfirek û li zankoyê têne kirin, ne migirtî zankoyê me tên li nav mujtemeyê kirin ka xelelê mujtemeyê çi ne û kêşê mujtemeyê çi ne û bên konferansekê li ser bikin û û netîcê van konferansa li televîzyonê elan kin û xelkî tesxîm kin li ser hindê ku em jî hindek mecalê hindek hizrê paşkeftê civakî dewrê xwe bibînin û şên bigihîne wan asta vêt ku ev rûke em bînin li astê yekê û duwê sêyê tên. Belê. Kak Şadan gelek cara behsa zankoyên ehlî dikin ku astê wê zanistî bilindtir e û yan jî cudahiyeke mezin heye beyna wan zankoa û yên hikûmî de. Wekî tu dibînî yan jî wekî te lêkolîn kirî gelo ew cudahî heye yanî em şên bijin yê ehlî baştir in şêt hikûmî yan jî her wekî yek in yanî çi cudahiyekî nîne bes navê wê cudahî ye. Xwe eger sekên em girtî li Duhok zankoyê ehlî jî kitên û zankoyê hikûmî jî kitên. Eger em sekên em girtî çi ciyawaziyeke wesanî ne ku tu bêjî zankoyê ehlî mistewayê we gelek gelek pêşkeftîtir e. Hindek haletê çêbî nevrike ku li mehkemeyan bînîn yan jî derçûyê zankoyê ehlî pişek mistewayê we bilindtir e ji zankoyê hikûmî bi hondê vedgeriyê te ve ku zankoyê ehlî mamostayê dê bixwînî te eqd e. Wek ku tu çi eqdekê girêdeyî yan tu çi tiştekî dikirî tu dê sehkê an mamostayekî tu bi xwe bigirî dersê nîşa te de tu dê sehkê baştirîn mamosta kî jike tu dê evî ênî ku dersa nîşa mirivî det. Li zankoyê te helî tenê cudayiya wê ev e ku mamostayê wê îhtîmala gelek xebîr û profesor ev tiştê di nav de heyîn. Hema wekî dî bi nisbet vekolîna û bi nisbet Konferans jî li zankoya min girtî zankoya Newroz nûke li Duhokayê gelek konferansê hatine kirin. Îhtîmala pitir ji zankoya temî Iraqê konferansa evrike li zankoya Newrozê hatine kirin. Lê berhemê wê û berhemê zankoyê dî îhtîmala gelek ciyawazî nîne. Hem Berê nûke dema êk gihişt ba astê zankoyê yanî tiştekî gelekî mezin bî. Dî wextê digotin ez xerîcî zankoyê me yan jî geşpa zankoyê ji astî yanî mirovî wisa hazir dikit ku êdî ev e kesekî roşenbîr e û kesekî fikrê wî cuda ne û yanî kesekî dî heta ji aliyê wekî dibêjin reftara ve û serederî ve jî dê hemî cuda bite li gel xelkekî dî ku negehişte astê zankoyê yanî bijîn neçe nav heremê zankoyê de. Lê ev rûkem wisa wê wê ew diyê nabînin yanî wê cudahiyê ku ev e zankoyan ev e peymangehan ev e Ji ber ku yanî nayete pêş çavê me ew kesê çû di nav zankoyê de wisa hat bit perwerdekirin ku heta cudahiya wî bête destnîşankirin ku bijim belê ev e rastî yanî xerîcê zankoye felen ji ber ku astî roşenbîrê bilind bî an jî gorînekê ketiyê tu nabînî ku vê din zanko bûme wan kesa wan çar sala pê bigehînin yan jî li ser wî gencî nabîn xwe pêna gehînitin tu çi dibêjî? Eger ev sehkeyne tu me nimûnekî nav zankoya Duhok me kutî li destpêkê 149 xwendkar hebûn nûke 11000 xwendkarê tên. Ev bi xwe carê berawerdiyeke geleka mezin e ku dibine 11000 manayê ev talebê çûne zankoyê mistewê ne ne ew mistewê hemiya yê lawaz e. Belê em hindekê tên yanî xwendkarê here baş in mecalê îctîmaî de mecalê qanûnî de mecalê aborî de dewrê xwe yê dîtî. Mecalê sexafê va tişta gelek dewrê xwe dîtî yê he jî xwendkarê zankoyan dibînîn ku îhtîmala heta nîvek evan xwendkarê zankoyê dibînîn ne defterkek yan jî pertûkeke mulahizata vê ye ne qelem vê ye ew yanî new'e xaviyek new'e sisiyek hey çûna wî carê bo zankoyê. Dîtina min ev e bi xwe carê bû çend egereka zivrî te vekir. Bi girtî bên ser rawsî nêkişfa. Netensîqa sîstemê sîstemê me yê xwendinê bo nimûne diçî li seretayî dê seretayî heta tu digihê edadî dê bi kurdî xînî. Diçiye zankoyê dê bînî ku sîstem hemî hate gorîn û û menhecê te bi erebî ye. Ya ku tu çî tu te kurdî xwendî tu erebiyê tê nagihî diçiye zankoyê de xir bi erebî. Eve bu talebê qanûnê? Ne ne bu am yanî am taleba ev kêşeya hey. Diçike tê nagihî te ku tê negihişt Ku tu modeyê negihiştî tu melzemê nabey, tu diktorî nagihî tu melzemê nabey, tu qelemî nabey. Diktorê tê tên ser rib'ê diktorê me nûke li Camîa Duhok û Newroz Sakê Ereb in. Û her bondê vedigerê dibe ku bi mixabinî vedibêjim gelek me xerîcê masterê û diktora me yê tey neewenînin bes urfekê çêbî li zankoyê me de pitir layenê siyasî daxilî zankoyê de yê zal e. Yanî eger mamostayekî zankoyê layenekî diyarkirî hizbî nebît bît teyînata wî ya bi zehmet bît û ev e Teb'an ne ew e ji dev xwe dibêjim ev e me delîl û belge û tiştê tên ku çendîn mamostan hikmê şûlê me di nav texa xwendkar û mamostayan de me ew gazinde bo me kirîne ku li destpêkê mitefiq bûn ku li zankoyê dewam bikin lê piştîngiyê ye ku zanî ku ev e ne layenekî diyarkirî hizbî ye Ji ber hatiye ne ne hatiye welgirtinê hatiye başandin dîsan êkiş egerê diyeke nefsa keniyê meselê teknolojiyayê girtiye evrûke Hebûna kompîuter û înternet û twîtter û heta dîmayîkê jiyan gelek bi sanayî kirî. Ya welê kirî ku tişt bi sanayî bi dest mirovî dikevît. Ehemiyet bo gencî nema yan jî çî kitêbekê bîn te derê û gelek xwînît heta şêt çend melûmateka jî wergirît ihtimale bi klîkekê yan jî bi rêka Facebookê gelek melûmata jê bizanît. Bî eger hindê ku nabijme te gencê me ye talbandî tembal bî bes gelekê bi van meselê teknolojî ve hatiye girêdan. Dîsa nêkiş ez bab êdî erfê nexwendina kitêba di waqi'ê me de. Tu sehke malê me hemî îhtîmal e dibînî dîkoratê xaniyê me û televîzyonê me û qenepê me û hemî rêk û pêk û dîkorekê can em deyne malê. Lê sehke zorbeya ya ya malê di bajarê Duhok pertûkxaneyek tê danîne, çend kitêbek tê danînin. Zarokek ku tê malê de mezin dibît kitêba nabînît. Eku tiştekî tu nebînî ehemiyeta wî tiştî tu nizanî. Bînît bavê wî kitêbê naxînî, deyka wî naxînît, birayê wî naxînît, xişka wî naxînît. Borîna wextî ev ê bîya çi ê bîya erfek li dev. Yê çûye zankoyê jî ehemiyeta xwendina kitêbê û xwendina xaricî insan ji ber hindê jî pitir yê mijîle bi meselê te'lamî û teknolojiyê û evan çi tê dî ve. Belê gelek dibêjin gelek xwendkar wisa behsa dikin ku cudayek jî heye navbeyna zankoyên Herêma Kurdistanê, zankoyên Dihûk, Hewlêr, Silêmanî. Di reftara de seredariya mamosta digel wî xwendkarê zankoyê an jî wekî bêjin xwendkar bi xwe wextê diçine nav zankoyê de helbet wextê gihene zankoyê ew hest bi mezinatiyekê tê ku ev e êdî xilas pê gihişt û temenê 18 salî çûye zankoyê de. Belê Gelek dibêjin hekem çi çi ferqê nîne digel wekî xwîndina me ya bêjin çend salê dî me xwendî. Her li wêrî jî bes tenê xwendine û îmtîhan û em hest pê nakin ku em çûne tiştek dî cuda. Meger qa û wekî bêjin cihê rûniştina me ya cuda ye. Tu nabînî vê tenê yanî tiştek taybetmendiyek hebe zankoyê ku ne wesa diyar bit ku wekî her wekî xwendina wekî bêjin seretayî û nawendî û amadeyî bidin. Belê yani heqîqeteke tune şê jê pirevî wesa em girtî tenê ciyawazî ihtimal ew bît ku li amadeyî kiçka û kurka jêk cuda dikene ku têne zankoyê dikene nav fêkde her muhazirê tişkin û meselê praktîkî nînin vekolîn nînin senterê vekolînê nînin yê teng bes kar pê nayete kirin di heyat zankoyê de min girtî Sîstemê elektronî zankoyê danîne her wekî îdadiyê ji ber hindî jî talebe hezer diket her yê li îdadiyê jî tercumekirina kîtaba min girtî wek pêdivî nînin. Wekî me gotî min girtî xwendkarê zankoyê geleka dibînî îdare iqtisada xilas kirî du daîre nedîtîne. Pêdiviya min girtî wextê xwendkarê zankoyê gelek seredanê emelî biket sefrê zanistî gelek gelek giring in. Seredana çendîn daîra bikin sekeyne karê daîre ka çawa şûlê xwe bikin çawa birêve dibin. Dîsan êkiş Dewrê here serekî yê zankoya birike wek ku reqaba karê hikmetê biket, reqaba karê dadgehê biket, bête di nav mujtemeyê de, bête di nav daîrê hikûmî de, bête pitir yanî ji pişt mêza û ustas rînte xwarê û bax bît û talebe bes guhdar bin û ji wê evdî derkevin bêne di meydana emelî de. Eger bo hindê zivrî te ve yanî ku talebe dê bînî diçite zankoyê min girtî her muhazirane û mamosta dê bêjî tu ew guhdar e. Li Edadiyê jî her mamostayê muhazireyê digotîn ew guhdar e dibê çi cewazî di navbeyna zanko zankoyê û Edadiyê de ne pitir guhandê zivrît eger ne ev ev xelelê di me zankoyê de ne eger bêne çareserkirin ez ê mitekidim ku. Ev nazira telebeyê namît û dê şiwarekê ket ku wê çûye zankoyê û mesûliyeta wî pitir latî û pêdivî li ser ku bête di nav civakê de û xizmeta civakê xwe biket. Belê. Me peywendî teyn peywendiya kê kak Hekar gel me fermo kak Hekar. Êvar baş. Êvarî baş ser çava. Têdatina mêvanê te dikim. Gelek spas. Rastî babetekê giring e ev hîn gengeşil ser dikim pêdivî bo berî nûke zîtir biraya min ev tişta hat va hazirandin. Min çend pirsiyareke nebû cenabê Seyda ke derfet hebî beşdarî gel we da bikim. Belê. Aya rolê zankoyên me ji bo diyarkirina mêjûyê taybet mêjûya gelê Kurd çi bûye heta nûke? Duwem erê ta nûke boçî zankoyên me neşiyayne zimanekî Kurdî standard danin ku heta nûke em bi xwe di nav zarava dayê şaş bûyîn. Belê. Tu bêjî ku zankoyên me nebûne dezgehek ji bo derçûn û zêdekirina bêkariyê di nav texa fêrxwazan de. Eger derfet hebît min vê amaje bi çend tiştekê dî bidim. Belê, eger bi kurtî bi dê baş bikin. Belê. Boçî heta nûke Wezareta Xwendina Bala yan layenên peywendîdar hin girîngî perepêdana tûjînê zanistî neda nav nav zankoyên me yên Kurdistanê de. Yan bi şêwazekê dî ta nûke wesa da fêrxwazê zankoyê peyda nebûye ku bişê pirsên serdem û çarenivîsên stratîjî azirînin. Nimûne ez bêjim wekî Diviyaba nûke karkirin ji bo projeyê dirustkirina dewleta kurdî ji fêrxwazên zankoyê dest pê kiriba ya ji min ve. Çunku çi kes bi tenê neşên biryarê ser vê çendê bidin. Belê. Aya kî berpirs e ji vê çendê? Belê. Geşt. Careka dî spas bo vê derfetê û êvar baş. Êvar baş zor spas kak Hekar dest xweş. Kak Hekarê behsa gelek tiştên gerîn kir rastî. Tu çawa dibînî gelo ev rola bi cihînan e zankoyê me yan jî her dîsa dê bite cihê hindêk ku me neşiya yanî mesela bû rolê zankoyê bû diyarkirina mêjûya gelê Kurd. Çend rol hebîye ten vê biwarê de? Belê, spas bû kak Hekarî pisyarê tu gelek cihê xwe de bûn. Eger em seh keynê min girtî tarîxa miletê Kurd, keltûrê miletê Kurd bû çendîn sala zivrî teve û tarîx û keltûrekê gelek gelekê kevnê hey. Pitir ji 25 bizav û serhildan û xwepêşandanê hatine kirin ji bo hindê ku Kurdistan bihête rizgarkirin û ev rûke Kurdistan bi azadî bijît ku elhemdulillah nûke heta hedekê em azadiyê jîn. Taban eger em seh keyne pirtûkxana Kurdî ku hem zanko hem mêjûnivîsê me jî heta hedekî yê şiyan dewrê xwe bibînin. Lê nuqta ku cê têbîniyê li ser pitir mêjûya me ker tu sehkê pitir kesê ti hizbiyê nivîsîn û şik tê danîne ku kesê hizbî têt û mêjûya gelê me nivîsît dê di berjewendiya hizba xwe de tefsîr ket û ev yekê ji wan nuqtaya ku mêjûyê li ber gelê xwe yan jî li ber cîlê bêt berza ket. Lê eger em sehkê nê çendîn nuqtê diyê tên ku pêdiviye nuqtê diyê tarîxiyê yê miletê Kurd in ku pêdiviya em ser rawestîn û wek kêzan ku Pitir vekolîna li ser bikin û bêxîne li ber destê cîlê nîk, pitir şerazayê dîroka miletê xwe bin şiwana. Eger em sehkê nê piştî şerê cîhanî yê yekê li sala 1919 Hizb el Umem hate damezrandin û dabeşkirina girtî çend dewleteka şerê cîhanî yekê de ew dewlet bûne êd ku xisaret bîn ji wa Yaban girtî Yaban bû, Elmanya bû, dewleta Osmanî bû. Çend dewleteka feşelî nabûn. Ez belema me hate pêkînan hindek îtîfaq navbeyna hindek dewlet hatine kirin ev dewletê ku şerê cîhanî yekê de fayde bîn. Çi kirin eva ev dewletê yê ku dagîrkir yê evan dewletê dî evê ku feşel înan ser van dewletê dî dabeş kirin. Herê Herêma Kurdistanê yan jî Kurdistan di vê meselê de çi lê hat parçe parçe bû kire çar parçe. Belê. Kurdistan Ez derfetî bidî min ez vê peywendiyê wergirim kak Şivan gel min bibûre jî sexna te dibirim bes vê em peywendiya jî wergirin paşê dê muhletê dim te berdewamiyê bidiye. Kak Şivan gel me fermo. Belê kak Şivan gel me nema belê mamosta Kerem ke bibûre. Belê. Pêdiviya vekolînê zanistî bêne kirin egerê dabeşbûna bi girtî Kurdistanê çi bû? Bû çi em Kurd jî neşiyayn wekî gelek dewletê dî. Şên bibîne dewlet wekî min girtî hindî hingî li bin îhtîlala Brîtanya bû boçî serbexweya xwe ragihandibûne dewlet. Cezayîr li bin îhtîlala Fransa bû boçî derkeftibû dewlet. Sekêne Mozambîq li bin li kontrola Portugal bû boçî întîdab tebanî gihatine çêkirin boçî ji vê întîdabê derkeft û ew jî bû dewlet. Teban ev e ev e hemî mewzûan pêdiviya dîrasa li ser bêne kirin ku egerê Eger tindê çi bûn ku em Kurd neşêne Başa zankoyên behsa çi behsa çi dikin yani lêkolîne hene li vê vê çendê de yan jî tenê xwendineke yani xwendinek wekî te behs kirî hindek kesên hizbî deyna dîn û hema ji wê xwendinê dernakeve de. Du nuqte diyê kevt ruxsatê bide min ez dê işaretê pê dem û dê ev nuqta te gotî dê cevabê dem. Dîsan eger em sekinê şoreşa Şêx Mehmûd sala 1919 li Silêmaniyê paşayê Iraqê xwe dan yasîn û û viya poşe Kurdistanê û viya her dewleteke serbexwe çêket lê Fransa û Brîtanya hingî dema wî nekir bû ev cê pisyar e. Min girt û sehkê Yeketiya Sovyet hingî dema çi dikir gel hindê bû ku netewe hemî bigihine mafê çarenivîsê xwe. Bû çî dabeşkirina Herêma Kurdistanê Îtîhad Sovyetî ya bêdeng bû. Ev hemî pisyar in bû çi dergel me hatine girtin. Ev hemî pisyar in pêdiviyên dê ne vekolîna bikin û deqîq û dîqet ser rawestîn bû cîlê dahatî, cîlê bêt û cîlê genc deyne diyarkirin mêjûya me ev e, nehezêt me ev e bûn, harîkarêt me ev e bûn. Pêdiviya em îstîfadê ji mêjûya xwe wergirîn, ji serborê xwe wergirîn da bişîn bo dahatiyê me dahatiyeke rûntir û geştir bît bo neviyêt me û cîlê dahatî. Derbarê pisyara te me girtiye va te îşaret pê dayî. Eger em seh kenê 2006ê Zankoya Duhok 150 Pertûk û vekolîn û û ebhas ê xistine di pertûkxana kurdî de. Yanî pertûkxana kurdî pê zengîn kir. Sala 2014 hat şîna min girtî ji 150 bikete 200 û 300 û 400 gelek hatiye xwarê. Ev jî bondê vedigerê te ve min girtî plana hikûmeta Herêma Kurdistanê Wezareta Darayî, Wezareta Textîte ku pêk vetirîn nexwarê û dahatî tewzî dikin, Wezareta Xwendina Bala ne ehmiyeta Wezareta Xwendina Bala, Zanko û Peymangeha. Dîsan eger tu sehkê ji layekê dî ve ku li alemê xêrê nêzîkî 70 sadê ji dahatê dewletê yan jî bûdcê dewletê bi wan dê çît ku vekolînê zanistî bo wezareta ya veguhastinê, îtîsalata, sînaê, zîraê mixabin li vê re nagihîte 10 sadê jî. Ev yekê ji wan egerê here here mezin e ku bî eger hêndê ku ev rike astê zankoyê me berev lawaz bûnê biçît. Bel. Peywendiyek dî me heye dibêjim kak Fetahek kak Fet Sabah belê daxwaza lêbûnê dikim fermo kak Sabah. Kak Sabah jî gel me nema daxwaza lêbûnê ji van peywendiyê dikim nizanim çê bitin xelelek hebit yan jî lef wan bitin ku peywendî nayêne wergirtin. Hêvîdar im ev xelele bête çareserkirin. Belê kak Şadan dîsan bêne pirsiyarek dî ji kak Hekarî kêrê zankoyê me boçî neşiya zimanekî standar çêkin yan hebitin çê dibit ev e ne gelek sanahî bit ku zimanekî standar û tu wekî dibêjin rojekî û şev rojekî ji zimanekî standar çêne bit belê tu ça dibî hîn hîn niha we arîşa zimanî het nav zankoyan de? Bêguman Ji bilî erebî yanî wekî bijin kurdî ku niha erebî çi dibit û gelek dê bêjin me arîşe erebî hey lê kurdî bû çi arîşe hebidin. Belê. Şik tê danîne ku zankoyê me zankoyê Herêma Kurdistanê bigirtî zankoya Duhok gelek xwendkar ji derve hatine zankoya Duhok migirtî zaravê Soranî ye an her zaravekê dî bît Ew wan bi xwe jî ev kêşe heye, ji bilî kêşa erebî kêşa migirtî soranî û badînî û zazakî û şebek û heta dîmakê. Ev yek ji wan wan xelelê here here mezin e. Wekî me wekî te îşaret bide ku çareserkirina evê xelelê îhtîmal ev şevek û rojeka neyête dî çiku mesaîlê siyasî ev rike Kurdistan ya parçe parçe kirî ser gelek efkar e. Kongreyê Netewî yê Kurd mixabinî ve ku nehate bestin. Kongreyê Netewî yê Kurd eger hat bakirin îhtîmal e gelek gelek kêşeyê me yê neteweyî çareser biban. Mixabinî ve dibînim ku ev rike li Herêma Kurdistanê pitir ji neh zarava heye ku ev ê nûke em pê tax vîn, Soranî, Badînî, Şebek, Hewramî û heta dîmek yanî ev hemî bi rastî hindek mewzûan yanî. Baş e li zankoya Duhokê Badînî dixwînin nûke? Zankoya Duhokê zankoya am Erebî dixwînin. Ne Soranî ne Badînî naxwînin. Hindek mamosta me heye tenê pitir ya we Badînî ne. Kêşe bû xwendkarê Soranî çêdibît. Dîsan hikmê şûlê me di nav zankoya de dîsan seredana me bo qismê daxilî gele cewab gazindeş me hatiye kirin ku kesek diş Silêmaniyê di merhelayekê nizanî Badînî binivîsît. Mecbûr e bi zaravê xwe binivîsît Soranî ye. Mamosta ku tê teslîh diket mana dirist ya. Ya cewaba wî newergirît. Bît eger êndê derece jê bête xwe reve jî nisba telebê êkiş xelelê gelekit mezin e. Û Belê, bît ev e ke kêşeka sereke jî ez bar kim ya gelek xwîndkar e ku li Zankoa Dûkê jî min gulê bîye ku ew telebe bi soranî xwendî lê wextê bersivê di bi soranî derece baş nadetê mamosta. Bêguman êkiş êkiş Çê dibite kêşek li sereke. Silêmaniyê û li Hewlêrê jî her ev kêşe hebit bo telebên me bijin bo telebên Behdînî vêca. Çê dibit eve jî hebe de bi rastî. Aya ev dem nehate ku hem çi nebite li zankoa zimanekî standar hebitin wextê digehine zankoyê zimanekî nêzîkî yek hebitin? Xwe eger tu sehkê zimanê resmî yê Kurdî sehke bi 30 milyon Kurdê teyn pitir ji 25 milyona zimanê Kirmancî daxivin. Belê. Yani pêdivê zimanê Kirmancî bû te yekî zimanê standardê Kurdî û em ser rê veçîn. Belê. Ema evê dî evê derkeftîn min girtî Soranî ye, Hewramî ye, Şebekî ye, ev hemî lehce ne û pêdivê ev lehce bila herêk menteqa xwe eger bi lehce xwe bixwît me kêşe têrê danîne. Bes ya gireng ser şaşê televîzyona ye li sîstemekê diristê xwendinê heta were sîstemê perwerdê de. Soranî dixwend. Piştî hingî kitêba te gotî badînî ye. Piştî hingî bûne soranî ve. Piştî hingî bûne badînî. Yani ev bi xwe yekî ji wekê şit here esasî ye ku yani nav sîstemê perwerdê bi xwe de ye. Carê em neçêne sîstemekê xwendinê standart çêkin ku bi ser rê ve biçin. Û ne ev zehmet e. Bes çawa pêdiviya tu ji merheleyekê dest pê bikey. Çawa yaban piştî şikestina wê li Herb el-Alemîn a yekê serdemê mîciya ku Ku iqtisadê wê hatiye xwarê şikestin bi xwe ve dîtî çi kir, seretayî dest pê kir û berev xîlalê 50 sala de şiyan ev yabana nûke em bînîn çêkin. Eynî wisa pêdivê li Herêma Kurdistanê jî zimanekî standart em çêkin, seretayî dest pê bikin. Zarok demê çite medreseyê li qonaxa yekê bûyî kêşe nîne çi ziman bît, çi zarav bît. Dê wergirî çiku mêjê wî yê safî her tiştê tûnî çê dê dê wî wergirî û bi sala dî bête merhela duwê û sê û heta digeyte dîmayîkê. Belê heta dimayîkê êk ziman bidin yê xwendinê. Ne wekî me her salê şêweyekî tê yanî sere li xwînkarê me jî têk çûyî bi rastî nîvek şiwana ku muedelî nan derecê neynin egerekî serekî jî ziman e belê çê dibit em xwe lê nakine xudan. Em bêne ser rolê zankoya ku di nav komelgehê de yanî gelo divê din xwînkarê zankoyê rolek hebe di nav komelgehê de û ew role dê çi bidin? Belê. Carek em bêjîn xwînkarê zankoyê pêşkeftîtirîn û Mistewatirîn texwa civakê ye pêdivî ye yanî dewrek hebî civakê de û pêkve girêdanek jî ka heyî civakê li gel zankoyê çiku zanko jî çend beşeka pêk tê her beşek yê girêde bi civakê ve. Xwendkarê zankoyê ev rûke barî wî gelek gelekî giran e pêdivî ye bi dewrê xwe rabît. Tenê çûna me bo zankoyê ew nebît ku şehadek me wergirt û bo hindê tedîla ratibên bête kirin yan jî Li daîreke hikûmî bê me damezrandin û bi tenê bûn dê ku mûçeyekî wergirim. Çiku ciyawazî di navbeyna mirov de heye. Mirovê heye mirovê sade ye, mirovê heye mirovê siyasî ye an ev mirovê çi te di nav daîret hikûmî de ku siyaseta karê xwe ye heye. Mirovê sade ew e kirêkar e, çî bi xwe şûl dike, hemî xemê wî ew in. Jiyana wî ya rojane ye, kiça wî nacih bît, kurê wî nacih bît, kare pe bît, afe bît, ratibê wî serê heyvê pêt an ev şûlê dike parê xwe wergirît. Yanî muşkîlê tu yê besît ê yê rojane ne. Ema kesê diyê siyasî ev kesê çi te zankoyê barê gelekê giran e. Ev rûke civakê me me vê me nevêt. Civakê me bi çendîn kêşa yê nalît, çendîn ezma yê nalît pêdivîya li ser xwendkarê zankoyê ku ev rûke darê xwe di nav civakê de bimîn. Gelek kêşe me yê ten kêşe here here paşkeftî ne di nav civakê me de pêdivîya xwendkarê zankoyê dewrê xwe tê de bînît. Kêşeyê qanûnî me yê ten ev rûke em nizan heq û hiqûqê me çi ne. Seqafeta qanûnî me nîne, pêdivîya xwendkarê zankoyê dewrê xwe bibînît. Seqafeta iqtisadî me nîne, seqafeta ayînî me nîne, seqafeta perwerdeyî me nîne û heta dîmakiyanî ev hemî mecmueka wan xelal in. Eger mecal hebî têkeke dil ser rawestîn ka mexseda me eva nuqta çi ye me îşaret pê dayî. Pêdivîya yanî xwendkarê zankoyê bête di nav mujtemeyê de û şûl di nav mujtemeyê de biket û civakê ji hindek hizirê di paşkeftî rizgar ket ku ev ê ev rûke civak di nav de nalît. Belê. Li welatên biyanî û eger em biçin nav mêjî de jî gelek cara xwîndkar bi xwe yanî şoreşê dest pê kirîn ji ber wî astê wê zanistî yanî ew yê têgihiştiye wek te îşaret pê kirî ne kesekî sade ye ku xema wî tenê ew bid rojana xwe wergirit û biçit nanê eyala xwe peyda kir lê ew Barek dikevte ser milî. Bi taybetî jî ev kesên ku herekê li zankoyê beşekê werdigirtin, divê te li dîvçûnê bikit li dîv beşê xwe de û astê wî li dîfî beşî bilind bibitin. Lê tu nabînî nihe xwîndkarê me bêdeng e. Her arî şekil nav komelgehê çêbit bêdeng e. Ev bêdengiya wan a egerê wî çi ne? Egerê wê yanî newêrit an nevêt yan jî. Ew jî hema xemsar wek komelgehê yanî meselen em gelek arîşe çêdibin yan dibêjin rûydan çêdibin em dibînin bi taybetî li parêzgeha Dûkê em hemî bêdeng in. Ne rêxrawên civaka sivîl xwe lê dikite xwedan û dengê tê ne kesek yanî kes xwe nakit xwe heta telebê zankoyê jî yê bêdeng ye. Heke xwe bi warî ve jî girêda bit û bixwînî jî her na dengî nakitin. Eger tu bêjî çi bin ku tu di nav wan xwînkara de hîn diaxivin sehbeta dikin hîn dibêjin kî rêgir e yanî vê vê çendê. Belê. Her ser axiftina te ku te gotî xwendkar gela civê bi şoreşê re bîn û destpêşxer bîne şoreşê de. Ez jî tekîd li axiftina te dikim ku li Herêma Kurdistanê jî bi girtî li sala 1926ê rêkxirawa xwendkarî li Silêmaniyê te çêkirin bû dema şoreşa Şêx Mehmûd. Dîsan eger tu sekê li sala 1976ê Komela Xwendkarên Kurdistanê hate dirustkirin, wî demî jî hebûna Komela Xwendkarên Kurdistanê pêdiviyeke giring a wî serdemî bû ji bo hindê ku dema şoreşa niya gelê me bike dîsan pol pole genca berhev bike û pê bigehînît û firêkete çiyayê û dema şoreşê pê biket. Lê eva nûke em em tê de ku li zankoyê me wek pêdivî min girtî neşên dewrê xwe bînin her bo hindê zivrî te wekî me gotî ku zankoyê me bi xwe Tenê cihê hindek ku biçî şehadekê ji wergirî. Yanî wek pêdivî. Bes rastanekê ez ê Kak Elî wergirim em berdewamiyê dinê. Kak Elî fermo. Êvar baş mamosta. Êvar baş ser çava. Xêratina mêvanê te dikim. Gelek spas. Bes pirsiyarek min ji cenabî hebî heke derfet hebin. Belê. Ez girtina meselen menheca di navbeyna zankoa de meselen nûke zankoa Zaxo Em dê nimûne hema pişka Kurdiyê wergirin. Ev menhec bi şêwazekî ye yanî em bêjin programê xwendinê li zankoa Dihokê bi şêwazekî ye li zankoa Silêmaniyê yanî ev nebûna êkgirtina programê di nava zankoyê de ew çawa birader helsengînin yanî û pirsiyarekî din jî meselen mamostayê zankoyê ta çi rade yanî azad e Deynana programê xwendinê de yanî di nava zankoyê de nûke gelek mamosta em dê pirsiyar jî dikin li zankoyê boçî programa vî şêweyî ye meselen babet babet tiştek e û ew programê bo deyna tê deynadinê tiştek dîtir ye ka mamosta çawa deynidin vî babet. Belê. Zor spas kak Elî bo beşdarî te dest xweş. Mamosta berdewamî dê paşê me bersiva kak Elî din. Belê, wekî me gotî ku behsa genca me kir û ew şoreşên ku xwîndkara kirî. Belê. Di zankoyê de eger vekolînê zanistî nebin û kongre neyêne kirin û kêşê civakî neyêne destnîşankirin û ew kêşê civakî çi ez ê ez ê vê re ji gotineke Einstein dest pê kem. Pisyar ji Einstein hate kirin. Gotî eger eger saetek wext destê te dabît û di vê saetê de dinya dê xirab bît. Tu dê çi key? Bo hindê do tu bişê ev dinya eva nûke heye va tu ser cî xirab nebît. Einstein hizirê xwe kirin gotê ez dê 55 deqa mihawelê kem zanim egerê xirabûna dinyayê çi ne, 5 deqa de gotê mihawelê kem çareser bikim. Mane gelek geleka giring e em çi bizanî carê bizanîn xelelê waqi'ê me çi ne. Tu sehkê waqi'ê me ev rûke pizarahan kêşa civakê me nalît. Sehkê min girtî civakê me de. Hindek adet û urf û teqalîdê di nav me de ez nakim ji ber te, tu nakê ji ber min. Bo nimûne seredana nûjdarê derûnî. Hemî komalgehê kurdî evê nûke em tê de jîn, em pê divîn têne seredana nûjdarê derûnî bikin, nesîhetê di nûjdarê derûnî nakirin. Bes eger ez çûme nûjdarê derûnî alem divî tê dîn bî. Ev yekî ji xelala ye. Karkirina zarokî. Yekî ji wan diyar tê gelek gelekê paşkeftê ku ev rûket waqîa me de heye pêdivî ye vekolîn ser bêne kirin. Seqafeta ne ne seqafeta qanûnî. Sekê ev rûke heq û hiqûqê xwe em jêk cida nakin. Ez nizanim mafê min çi ye. Ez nizanim pêdivî ye li ser min ez çi bikim. Gelek tişte min gotî ji ber seke meselê telaqê de, meselê zewacê de, meselê ehwal şexsiyê de, meselê cînayî de, meselê medenî de û heta dîmayekê. Were seke. Van van hemî pirsî de behs kirîn. Xwînkarê zankoyê şî te rol hebe tê de? Bêguman çiku tu sakê li zankoyê alemê çawa helsangandina zankoyê tê de kirin bijin min girtî ev zankoya baştirîn zankoya li alemê. Bo nimûne baştirîn mehed ev rike li cîhanê meheda Kalîforniya li Emrîka. Çawa bijin ev e baştirîn mehed e. Ji ber hindê dibêjin ku eva gelek vekolînê dikirîn gelekê çûyîne di nav civakî de. Tu sakê dibêjin pirteqal faydê wê ev e. Biçîk heta dibî te zor kire pêdivê elkî nexwe dê şeqîqe bû çêbî. Ev hemî vekolînê hatine kirin. Ev vekolîne Mehedê mehedê tu wana ev vekolîn Meheda ji zankoya têne kirin. Ev vekolîne xizmeta civakî dikin. Belê. Leyla li gel me. Fermo Leyla xan. Şev baş. Şev baş ser çava. Xêrat me mêvanê de dikim. Gelek spas. Min bi pisyar hebû herkes pişetî. Kerem ke. Pirsiyara min yê ki ew e yanî li kulliyê dê sehkeyê. Belê. Amade menheceke, seyda menheceke, xwendin menheceke. Wekî dibî hêz zeravê me va dînî ye. Seydê me bi erebî şerh dikin. Ustazê me. Û menhec xwe jî bi îngilîzî ye. Erê ma dê me çi seqafet hebî tofa. Belê. Ew ê û pirsiyara min a duwê jî heger zankoyek hebîtin çi girîngî pê neyê dadan ma dê ça talebeşê li wê zankoyê xînin tin. Belê ev e bû pirsiyara min. Baş ez gelek spas Leyla Xan dest xweş bû beşdariya te. Baş diyar e behsa menhecê hate kirinê ji dev kak Elî û her dîsa jî Leyla Xanê jî kak Elî behsa menhecê diketin zankoyekê cidaya ji zankoyekê bo çi ev cidahî heye yan jî tu çawa helsengînî vê cudahiyê jî û Leylayê jî gotî imam talebeyê menhecekê û seydayê menhecekê heye û pirtûk bi xwe jî menhecek e. Erê ev tişte dê ça ça ew talebe tê bigehet yanî. Belê taban ev êkê ji kêşê here here serekî ye. Belê. Nav zankoyê Herêma Kurdistanê de. Bû nimûne li Duhok me du zankoyê tên zankoya Newroz zankoya Duhok. Sîstemê xwendinê ciyawaziyeke di navê nava her du zankoya de heye. Heta ev menhecên ku em dixînîn girtiya xwendkarê yasayê me li qonaxa çarê. Gelek madeyê me an jî gelek pirtûkê me ev ê em dixînîn nazarî nahî emelî ew xir nîne. Qanûn emel sehkê ev tu dixînî hindek nimûzecê dibû te înayn hiqûqê kirêkarî û û demjimêrê karî û heqê jinê û şûlkirina jinê û weke jin hemle keft û heta dîmayîkê were nahî emelî ev sehbeta hemî nîne. Taban ev e bû çi vedgeriye te ve. Vana xweyîn bû çi dixwînin? Ev e. Bes hema hîn dixwînin bû şehadek de. Micara seqafeta qanûnî ye. Piştî hingî dê het nav mehkema de û dê çi het mecalê tetbîqî de şinî dê melûmat bû te çêbin û qewanînê dinê tên û. Baş ew seqafeta qanûnî nayê te nav komelgehê de û vê dibê te tetbîq kirin? Bêguman pêdivî ye bi girtî seqafeta qanûnî wergirtina bendê yasayî bê nav mujtemeyê de û xizmeta mujtemeyê xwe pê bikin. Hema derbareyê cewaba pisyara we bi kurtî ku nebûna standardekê ê girtî di navbeyna Zankoyê Herêma Kurdistanê bû ne plan û ne plana Wezareta Bilind û Vekolînê Zanistî zivrê te ve ku planeke dirist nîne, menhecekê dirist nîne. Ji ber hindê jî ev rikê gelek mamosta îhtîmalek mîzacê xwe yê şexsî dê babetê şerh ket. Gelek kitêbê me îhtîmala bi mustalahatê me girtî erebî ne û îngilîzî ne talebe têna geyît. Gelek jî em tên meselê tercumê de her arîşe bi me çê dibit hindek mustalahatê nayêne tercumekirin. Zimanê me kurdî dîsa daxwazê ji rewşenbîr û zankoyê me dikin û ustazê camiayê ev ê ku girîngtirîn tebeqa civakî çê dikin. Muhawelê bikin zimanekî kurdî standardanin tercumekirina ya evan kitêba evan mustalahata bû ser zimanê kurdî û lê bigerin hindek pîtê bedîl bîn neve bû hindek ku ev mustalahatê me bi erebî nû ketine xwendin bine kurdî û em jî bişên wekî alem hemî alemê bi kurdî bixînîn û binivîsîn û. Belê. Kak Elî pirsyarekî jî kir gotî mamosta çend azad in bo dema bernameyê deynin bernameyê xwendinê. Hem bû melûmat kurtî bû bû mamostayê tê te diyarkirin li destpêkê biştê bû heta nîva salê tu dê hindê bêjî pêdiviya bêjît pêdiviya li ser wî bêjît kitêbekê digin ad lepî de dibêjin ev e menhecê te ye diktor bît profesor bît her tiştekê bît diçî vî menhecê menhecî tatbîq key ew wî heq nîne 10 sadê heta 20 sadê mamostayê heqê hindek re'yê xwe ya jî hindek ew vekolîn wan hindek ew xwendina wî ser hindek babetê dî lê zêde ket an lê kêm ket ema 80 sadê 80 heta 90 sadê menhecî zanko teslîmî mamosta ket û bêjte tu tu milzemî evî menhecî vê şebê de yan jî vê sala xwendinê de cêbecê key. Baş e. Ev e em dibêjin li seretayî û navendî li amadeyî çêdibitin ev hikme ser zarokî de hebit û mamostayê bêjit li menhecê dernekeve. Her çend jî ku vê gavê hewl têne dayîn ku bête gorîn menhec û bêjin zanyariyên giştî peyda bikin çi xwîndkar e çi mamosta ye da ku dema çi te zankoyê kesekî dî bide ne kes bijin xwîndkarek bi tema bes kitêbê ve girêdayî belkî yê pir zanyarî bitin zanyariyê giştî bi taybetî. Îro heke li zankoyê bi vî şîweyê bit û tenê tehdîdkirî bi tu ji vî menhecî dernekevî û tu dê vê ev çende jî bû te tu dê dikî pa ew kî bijin ew xwîndkare çawa zanyarî nî dê peyda kitin çawa haş dinya nî bitin wekî tu behs dikî ku zankoyên cîhanî yên welatên biyanî ew in ku heta nûke lêkolînê zanistî aşkera dikin ku li hemî rojname tên belavkirin filan mehedê yan filan zankoyê Ev lêkolîna derê xist derencamê wî jî ev e ne xirabiya vî yan başiya vî. Îro yanî aya xwîndkarê me deng bû deng jê nayê bûna bêjit min jî divêtin ez wekî xwîndkarekî zankoyî cîhanî bim. Rast e. Îr bû ew ew deng nakit yan bû çi ew hewl nadit bijit min ev menhece bes e yan jî deng çend deng bikit dengî nagihe çi ca. Xwe yekî ji wan xalê te re esasî ku bi hikmê şûlê xwe em nûke şûl ser dikeyn ev e ku em bêdeng nebîn. Çi ku bêdengî nîşana razîbûnê ye. Em bêdeng nebîn û li ser zankoyê dixwe li ser wezareta ya xwendina bilind û tuwêjîna zanistî ser we ferz bikin ku tihana zankoya bên û zankoyê me jî vekolîn û û îxtîraat û ev tiştê nî kitêbê nî di nav de bêne çêkirin û xwendkarê zankoyê jî ev rûke dewrê xwe bî çika ez teheddiyê dikim ev axaftina nû ke ez dibêjim were di nav zankoyê de pitir ji nîveka telebê zankoyê Me'lûmat ser wî menhecê nînin ew ê dixînît. Ser wî menhecê bi xwe nînin ew ê dixînît. Dî çawa şit berfirehiyê detin hendek efkarê dî û berfirehkirina efkarê dixwe, duristkirina tuwêjîna vekolîna ku ewî jî min vê îşaretê pê bidem bes eger tu dê telefonekê wergirî dê hilme piştî. Ne me peywendî ne ji ber ku demê me ber bi dimahîkî çi tu ca ev rûke jî dibijne men tu dê zî bi dimahîkî nî ji ber ku hinde programê dî hene ji ber hindê jî Çaverê me ku tu xilas kes min viya behsa handê bikim ku zanko xwîndkar me wî demî di bere xwe dî komit bin yan jî dengê xwe bilindkir dema arîşe di beşên navxweyî de hebin. Gelo îro heta niha beşên wan yên navxweyî nehatine çareserkirin. Vica min heta niha nezanî hinde ed menhecê wan û zankoyê de ji heremê zankoyê hinde xwîndkar me kêşe hene û kêşe ser kêşet xwe bêdeng in. Tu tu beşê navxweyî çawa dibînî? Boçî îro herdem dibînî talebe gazindan ji beşê xwe dikin? Taban bi hikmê seredanê me bû nav beşê navxweyî. Carê çûn ema bû seredanê me bû beşê navxweyî rîne xwarê carê tu çawa bi xerîbiyê dikî. Yani diçe beşekê navxweyî de carê sehkê bi girtî xizmetguzarî sadetirîn pêdawîstiyê jiyanê di beşê navxweyî de nînin. Gelek new'et xizmetguzariyê tek nav beşê beşê navxweyî de nînin. Xizmetguzariya bergirî şaristanî nîne. Zorbeya beşê me ev ê ev ê navxweyî standartê cîhanî yan jî sadetirîn pêdawîstiyê cîhanê de danînin. Ev rûke eger agir berbîte beşekê me yê navxweyî xwedê neket, xwendkarê me neşên dereceke xaricî nîne ku tê de bêne xwar hemî dê di nav vî beşê navxweyî de soj in. Dîsan her wan arîşêt ku nav beşêt navxweyî de hên lijnek nîne serperiştiya evan beşêt navxweyî biket. Min girtî ev e kareb çû, ev e zistan hat, ev e serma ye, kar e beşêt navxweyî kêşê te çi ne, meşakilê tengo çi ne, xwarinan go, vexwarinan go. Ji ev talebe dêne ve. Ev e talebe zankoyê bi xwe şên yanî van tişta bigehînin yanî bigehînin ji derveyî zanko. Her çend e wekî bijin xwenîşandana bikin lê bi tenê wî demî xwenîşandan dikin wextê Kêşeyek di nav beşên navxweyî de hebiten. Heta niha xwenîşandan nekene li ser babetên dî. Her çende berî heyamekê li zankoa Dihokê ez bêjim skola adebê ku xirvebûnek kiribîn ser mamosteka xwe ya îngilîzî ez barkim niha wan jî ha jî heye ku dengê xwe jî gihandine min ku ez babetî ser amade kim lê baş bî xweşbextane heta min peywendî kesên peywendîdar vekir kêşa wan di wê rojê de çareser bî. Belê deng wisa nate dengî nehate der yanî ji zankoyê ku beşên îlamê yan bijîn dezgeta îlamê biçin veguhêzin ku belê kêşeyeke heye gel mamosta kê mamosta wan a kêşa wan çareser naketin. Dem me gelek kêm maye em behsa te behsa mamostayê baş hene belê naêne wergirtin li nav zankoyan de bo ji ber ku teîda hizbî nîne te tiştekî wisa behs kir. Ma destê hizbî di nav heremê zankoyan de hene dîtina te? Bêguman. Û çend pêwîst e nebit yan jî hebit baş e yanî dîtina te çi baş e? Bêguman em yê di waqiekî de cîn. Waqiekî hizbî baladest e. Gelek ji semînar zankoyê têne gotin kirasekî hizbî yê li ber. Dîçiye sefra ilmî kirasekî hizbî yê li ber. Dîçiye di zankoyê de kirasekî hizbî yê li ber. Mêza emîdî bi xwe min a dîtî alayê parteka hizbî li ser mêzayî bi xwe. Xwendkarê di beşê navxweyî. Kiç evrûke hemî înayn e ji derve. û kurê dibîne daxilî zankoyê de wekir tu bê bêt pêçewane ba. Ev porê ji xwendkar teb'an eve hemî tedaxilatê yê layenê siyasî ne daxilî zankoyê de. Ev rûke xwendkarê zankoyê beşê beşê nav xwe neşêt bi xwe kosterekê bigirît neşêt bi xwe kosterekê bigirît çîte zankoyê pêdiviya layenekê rêkxiraweke hizbî kosterê bo bigirît. 30,000 ji talebeyê têne wergirtin 25,000 e dan heqê kosterê. Eve hemî xelel in. Êk beşê navxweyî nayête dan bo êk xwendkar eger teskiya layenekî siyasî An jî rêkxiraweka hizbî tê de nebît. Yek mamosta nayête damezrandin eger bizanin ku ev e tabi'ê hizbeka dî ye ne ew hizba baladest di vê menteqê de. Yadkirina rêkxirawê hizbî tu ber xwe bide ew rike xwe li seretayî. Du roja sê roja dikene etla boçî yadkirina hizbekê ye. Rêkxiraweka hizbî ye. Yê serê zankoyê, yê serê xwendkarê seretayî de çîn in. Heta tê de amadeyî, navendî û zankoyê jî. Bo hemî rêkxirawê dî memnû e. Behsî xwe jî di nav zankoyê de bikin bes bo hindek rêkxirawa ne. Zankoya vekiriye, baregoyê wê tê de, heta ji bilî baregoyê rêkxirawê yê xwendkaran û qutabiyan ku ev rike daxilî zankoyê de hene, baregoyê hizbî bi xwe yê tên. Baregoyê hizbî daxilî zankoyê de yê tên. Ev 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 çende jî karîgeriyê li ser astê we naket wekî astê zankoya? Bêguman zanko pêdiviya ya serbexwe bît, pêdiviya karê zankoyê serbexwe bît. Eger zanko yanî kefte bin givaştinê di hizbî de xaliq û mexlûqê hey. Eger hizbê zanko çêkir û bin kontrola hizbê de bît, ev zankoya neşê serbexwe bît. Her kêşa hizbê divê dibêjite zankoyê vekolînê li ser bike. Her kêşa hizbê nevê nabît, ne xwepêşandan bêne kirin, ne vekolîn ser bêne kirin, ne mamosta bêne damezrandin û ev dibîte girtî mezintirîn karesat waqî me de ku eger zanko neşê xwe şindek arîşa û astenga rizgar ken û ji bin destê hizba bête derbatê bo texeka dî çi bêjî ku ev rike pêdiviya zanko wê texê çêket. Belê. Zor spas kak Şadan demê me bi dumahîk hat bêjne me ni dumahîk bîne bi her hal zor spas bi wan zanyarên ev rûke bi dest me ketîn sebaretî zankoyên Herêma Kurdistanê û bi taybetî jî zankoyên ku li parêzgeha Duhokê ne. Gelek spas. Spas bo engajiyê Qerebadê. Zor spas. Belê bîneran zor spas bo mêvanê me rêzdar Şadan Cemîl berpirsê Komîta Zanko Peymangehan li Duhokê û hêvîdar im we bijin babetê me Razemendiya hewa bitin û we mifak jê wergirtin bitin. Heta heftiya dahatî em digehine êk hemîşe şad û bextewer bin û gelek spas jî bo pêşengeha Kişmîr da ku ez ji bîr nekem û hemîşe şad bin.